Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM, silavên Xwedê li we bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn li me temaşe dikin gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê we Medat Remezanî ye. Kesê li me guhdar dike ser izgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer, ser pêla 103.5 ê bixwaze têkiliyê mer bike ser nemra erdê 429 101. Di riya WhatsAppê re ser nemra 0 93 82 80 81 4. Ê li me temaşe dikin ji dervî welat ser weşana zindî hûn karin di riya telîqekê re hûn pirsa xwe rê bikin înşallah em ê bersiva we bidin. Ana berî em derbasî mijarê bibin navberekî kurt ez ê li we vegerim. Temaşevan û guhdar Bûyer FM, Xwedê Teala roja we qebûl ke, taata we siba em ê bikevin dehkê talî ji meha Remezana pîroz de wilo wilo Remezan bi oxira xwe xêr dike. Xwedê Teala me bike ji wayê kesê ku bigihin şeva Leyletul Qedrê tê de înşeallahu Teala. Me bike ji wa kesê ku rojî girtin û qiyam kirin û bigihin Leyletul Qedrê ku Xwedê Teala gunhê me înşeallah efû bike tiştê ku beriya vê Remezanê. Xeleka me ya îro ser tiştekî ew jî nebaş, adetekî nebaş ew exlaqekî nebaş Îslamê nehî jê kiriye ew adeta seb û şetm, ew adeta xebera û sixêfa û gotinê nebaş ê ku însan ji însan re dibêje. Fe yanî seb û şetm tarîfa xwe de ew însan weke tibê kêmayiyê ji ê terefê miqabilî xwe re çêkê, ew wî bicerhênê, ew yanî wî biêşênê bi zimanê xwe, ew qedrî kêm bikê. Teban di hazirbûna wî nade. Wextê ku di xiyaba wî de bê ew bo xîbet ji xwe vêca. الغيبة ذكرك أخاك بما يكره في غيابه أما سخيف وخبر و ev tiştê bihanê yanî te di wecihê wî de tu dibêjî fe tu wî pê têşênê tu wî na dicerihênê gotinê ne baş te di heqî dibêjî û ême yanî ev zimanê hanê Xwedê Teala daye însan ne ji bo xatirê pê tiştê xirab bikî. Ev zimanê ha Xwedê daye me weke bê wesîlet tewasul a, yanî tu pê dişexilê, tu pê zikrê Xwedê Teala dikê, tu pê telîmê dikê, tu pê tiştê baş bikê, tu pê gotina xweş dibêjê. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, El kelîmetu teyîbe sedeqa. Ew gotina xweş wextê derkeve ji wî zimanê te ew sedeqe ye. Fe fe ji ber wilo gotiye wilo meselek dibêje gotiye çi tiştê herî xweş e gotiye ziman. Gotiye çi tiştê herî nexweş e got dîsa gotiye ziman. Ji ber ku ev zimanê heyan te yanî Xwedê gotiye الطيبات للطيبين والطيبون للطيبات والخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات. Ev ayeta Qur'anê em fêm dikin di mesela zewacê de yanî ino walla yanî pîrekekî baş ji zilamkî baş re bê. Ew pîrekeke haşa ne baş xebîs bê ji zilamkî xebîs re bê. Na. Ev ayeta Qur'anê hatiye الطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. Yani gotina tayyib zilamê insanê baş bê ji xeyrî gotina tayyib û baş jê dernakeve û insanê ne baş bê ji xeyrî gotina xebîs û xirab pê ve ew jê dernakeve. Fe her weke meselek amî dibêjin dibê kullu inain yandahu bima fihi. Her weke dibê insanek ji bexçikê xwe ew ji xurçika xwe xeber dide wilo meseleke Kurdî ye. Dibê her insanek ji xurçika xwe xurçika te çi tê de bê ha xurçika te hingiv tê de ye tiştê xweş tê de ne tê wana dirxê. Ema xurçika te haşa jehr tê de ye û wesex tê de ye û gemar tê de ye tê wana dirxê. Fe her insanek ew nefsa te xurçika te ye. Her yek ji xurçika xwe xeber dide wek kurmanc dibêjin. Fe kullu inain yandahu bima fihi. Ew insanê paqij bê ji xeyrî gotinê paqij û xweşik û tayyib jê dernakeve. Ew insanê heşê kerema we. Û temaşevan û guhdara ê ku nefsayî xebîs bê ew wî tiştê xwe bi ser xwe derdixê, wa tiştê nebaş derdixê derdikevê ser zimanî. Û Xwedê Teala çi ji me re gotiye? Gotiye, Wela teqfu ma leyse leke bihi ilmun inne sem'a wel basara wel fuada kullu ulaike kane anhu mes'ula. Çi tiştê Xwedê dayî me wê muhaseba me ser bikê. Ziman daye me An însanê lal bê, tu carî Xwedê Teala muhesebayî ser şexaliyê nake. Çima? Ji ber ku ziman nedaye da. Yanî ziman nikarê bişexile. Însanê kor Xwedê Teala çika muhesebê pêr nake ser nezrê. Ser nezra ji ber çi? Ji ber ku nabîne. Nerîn nîne li cemê. Însanê ker bê muhesebayî nake ser tiştê xirab ê ku his kiriye. E însan his dike. Çima? Ji ber ku bil esl ew his nake. Fe çi tiştê Xwedê dayî me ro, Kullu ulaike kane anhu mes'ula. Guhê te bê, çavê te bê, zimanê te bê, cewarihê te bin. E hemû tiştê te, tu pê tu serê muhasebî. Fe Xwedê Teala ji me dixwaze ino însan paqij bimêne. Însan ji cinnetê daketiye, dixwaze vegerêne wê cinnetê wilo bi rengekî paqij. Xwedê Teala dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû, îttequllaha we qûlû qewlen sedîda. Gotinek xweş bêjin. Gotinekî rast bêjin. Fe Xwedê Teala gotiye, gotiye, Ma yelfîzû min qewlin îlla ledeyhî reqîbun etîd. Reqîbun etîd, reqîb û etîd, reqîb ê ser milê te yê rastê û etîd ser milê te yê çepê ye. Çi tiştê derdikevê, xirab bê ê milê çepê dinivîsênê û û qenc bê ê milê rastê dinivîsênê. Fe hemû ser te nivîsandiye, zanibe wextê ku gotin derdikevê tê sicilandin. Li cem Xwedê Teala tiştek naçê. Şarîda warîda saxîra kebîra femen ya'mel misqale zerretin xeyran yerah we men ya'mel misqale zerretin şerran yerah yanî ew gotina tebessumuke fî wecî exîke sedeqa yanî tu neşexilê jî beş hema tu wilo beşûş bê sedeqa ye ema wela tu xeberê xirab bêjê Dîsa wê ser te wê înhesibê. Xwedê Teala dibêje Xuzil afwa we'mur bil urfî we a'rid anil cahilîn. Însan gerek xwe nedaxê hemî mistewayata. Mesele kurmancî heye dibê silka xwe a dagirtî li a xelkê a vala nexe. Fe xelk ji silka xwe xeber didin. Çê nabê tu xwe daxê her mistewakî. Xwedê Teala gotiye we a'rid anil cahilîn. Yekî xebera got Bera gotina wî ne, ew cahil e. Gotina wî ber hewa ye, ber Xwedê Teala ser wî dinivîsênê. Emma te lê nevegerand, Xwedê Teala vêca ecir ji te re dinivîsênê. Xwedê Teala hesenata ji te re dinivîsênê. Ber ku Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye, Men kezeme geyzan we huwe qadirun ala en yunfizehu. Yanî qehr pêr çêbû xedeb û xwe girt, dernexist. Dibê Yunada aleyhi min ala ruusil xelaiqi yewmel qiyame. Pêşiya xelkê hemikî roja qiyametê di bakinê de dibêje yuxeyyeru minel hûril eyn yuzewwecu minha ma yeşa. Fe Xwedê Teala ecir di diyê de û derecata diyê de fe Xwedê Teala dibê we a'rid anil cahilîn. Ew kesê wilo cahil e a baş ku te weke Xwedê Teala gotiye we îza xatabahumul cahilûne qalû selama. Xwedê Teala gotiye, Wela testewîl hesenetu wele seyîe. Ya baş û ya nebaş nabin wek hevdu. Idfa billetî hiye ehsen. Ya baş yanî te tişkî xirab jî kete riya te de di wecihê te de çilo? Ya idfa billetî hiye ehsen. Fe îzellezî beyneke we beynehu edawe keennehu weliyun hemîm. We ma yuleqqaha illellezîne seberû we ma yuleqqaha îlla zû hazzin azîm. Ne her kes karê yanî xwe bigirê û bi tolet di vir de ye. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Leyse şedîdu bi sur'a, inneme şedîdu lezî yemlîku nefsehu indel gadab. Xwedê Teala gotiye, La telmîzû enfusekum we la tenabezû bil elqab bi'sel ismul fusûqu ba'del îman we men lem yetub fe ulaîke humuz zalîmûn. Gotiye, Leqeba û xeberê nebaş ji hev dûr nebêjin, ji ber ku La telmîzû enfusekum we la tenabezû bil elqab bi'sel ismul fusûq. A xirab ew e, ew navê el fusûq el xurûc an Menhecillah ew an taatillah. Bi'sel ismul fusuqu ba'del îman. Xwedê Teala gotiye, Ew ê ku tobe jî nakin, Ew zalim in ji nefsa xwe re, we men lem yetub fe ulaîke humuz zalîmûn. Xwedê Teala gotiye, La tesubbu ellezîne yed'ûne min dûnillâhi feyesubbullâhe adwen bighayrî ilm. Çê nabê ti sixêfa bikê welew li cem te ino muqeddesatê xeyrî te ser batil e, ew neheq e, tu dev bavêjê muqeddesatê xelkê. Ew dînê xelkê. Çê nabê. Şerîeta xelkê çênabê tu dev bavêjî de. Xwedê Teala ji me nehî kiriye, La tesubbullezîne yed'ûne min dûnillah. Çi manê? Ji ber ku feyesubbullahe edwen bixeyrî ilm. Vêca ew jî werin wê ew jî sêxêfa bikê dînê xelkê, xelk jî wê xebera ji dînê te bidin. Fe ke'ennu te ew xeber ji dînê xwe re anî, ew sixêf ew te ji dînê xwe re anî. Xwedê Teala dibêje, Wellezîne yu'zûnel mu'minîne wel mu'minatî bixeyrî mektesebû feqed îhtemelû buhtanen we îsmen mubîna. Ew kesê ku eziyetê digihênin misilmana, mu'mina, bixeyrî mektesebû ew tişt nekirine feqed îhtemelû îsmen Buhtanen yanî bêbextî we îthmen mubîna gunehê wadih Xwedê Teala wê uqube uquba we uqube bikê. Ya eyyuhellezîne amenû la teqûlû ra'îna we qûlû unzurna wesme'û we atî'û wesme'û we lîlkafirîne azabun elîm yanî cihû dihatin cem Pêxember aleyhî selatû weselam digo ya Muhammed ra'îna Ew bi xwe mana li zimanê erebî de ra'îne eno heya te ji me hebe. Wana ne ji bo wilo digot. Ra'îne di zimanê erebî de mîne ru'ûne yanî gotinekî ne baş e. Fekeno xeber ji pêxember re didan aleyhî selatû weselam. Fe Xwedê Teala ev ayeta Quranê paya kir, got ya eyyuhellezîne amenû la teqûlû ra'îna weke cihûwa xebera wa nebêjin. We qûlû unzurna ya bêjin ya Resûlê Xwedê Heya te ji me hebe em li bendî te ne, em em dixwazin tu guhê xwe bidê me, em ê bi te re biaxivin. Fe weqûlû unzurna welilkafirîne welilkafirîne azabun elîm. Xwedê Teala ew pêxember gotiye aleyhî selat weselam însanê mu'min ev exlaqê nebaş gerek li cemê nebin leyse el mu'minu leyse bi ta'anin wela le'anin wela fahişin wela bezî. Ta'an ew ê ku kêmayiya ji xelkê re çêdikin. Heme tê bîne daîmen neqda û ta'na li xelkê dike. Û û le'an ew ê ku lanetê li xelkê tênê, lanetê li tişta tênê. Dişexilê dibê laneta Xwedê li filan kes bê, laneta Xwedê li filan tiştî bibarê. A, wela fahişin, gotinê fahş de ji devê we dernakevin. Wela bezî, ew beza'a, ew tiştê ne paqij dernakeve ji cem însanê mu'min. Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam xaseten em di meha Remezanê de ne û meha Remezanê ji xwe yanî qet'en divê gotinê xirab dernekevin. Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam îza kane yewmu sewmî ehadîkum fela yerfuth wela wela yesxeb we îza sabehu ehed felyequl Înnî mru'un saim. Dibê heta ku xeyrî te xebera jî bikin te, bêje Allahümme înnî saim. Lê nevegerêne. Wextê ku te lê nevegerand bû xêr ji te re û guneh ji wîr çû. Emma ewî xeber got te jî lê vegerand hûn bûn wek hevdu. Ev e mesele Et-teyyibatu lit-teyyibin wet-teyyibune lit-teyyibat wel-xebîsatu lil-xebîsîn wel-xebîsûne lil-xebîsat. Pêxember dibêje aleyhî selat weselam, La yermî reculun reculen bil fisqi wel kufr illa irteddet aleyhî in lem yekun sahibuhu kezalike. Dibê însanek bêje yekî tu fasiq î, tu zindîq î, tu kafir î, tu filan tişt î, dibê wextê ku ew tişt di wî însanî de nebû ew li xwediyê xwe divegerê, ew xeber li xwediyê xwe divegerê. Yanî ew wilo çê dibe, dibe fasiq û dibe zindîq û dibe kafir. Wel'iyâzu billah. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, El mutesabbani ma qala. Ê ku xebera dikin hevdu wek hev in. Wek hevdu. Dibêje fe'alel badi minhuma. Guneh ser kî ye? Ser ê ku ewilî xeber gotiye. Gotiye Hetta ya'tediyel mazlum. Taban li vir. Hinek ulemaa gotiye, gotiye yekî xeber gotin yekî yek karê lê vegerênê. Çi manê? Ev dibê weke new'ek ji qîsasê. Weke dibê heyfa xwe hiland. Ewî xeber kir, te xeber lê vegerand, xebera wî te lê vegerand. Yekî got Xwedê Teala filan tiştî ji te bike, te te jî wilo lê vegerand. Ev bû yek bi yekî. Ema tu werê tu bê wela Xwedê wilo li te bike û zarokê te niza çilo bike. Ev na, ev bû teeddî. Fe ev erê tu mezlûm bûyî wextê xeber kirin te, welakin wextê ku te zêde kir tu bûyî tu bûyî mu'tedî, tu nema bûyî mezlûm. Welakin a baş inu yek nevegêrênê. Dibêje Edî kurê Hatim Taî dibêje carkê yekî taban ew kurê Hatim Taî weke dibê mezinê qewmê xwe bû. Dibê yekî xeber kirinê de xeber gelek jêr gotin. Jêr wecahandin. Rabû çi çi jêr got Edî gotiye de got filan kes. Got heger te xurçika xwe vala nekiribê Vala ka. Tiştê li cem xwe bêje, ji ber ku aniha miletê min werin, qewmê min werin, te ra ser min qebûl nakin. Ez naxwazim hisa te bikin wextê tu xebera dikî. Lê nevegerand. Fe daîmen yanî însanê raqî bê, însanê însanê mu'min weke dibê bi exlaqê xwe teamûlê bi xelkê re dike. Muamela wî bi Xwedê re ye. Heta yekî yanî fe îzellezî beyneke we beynehu edawe ke'ennehu welîyun hemîm. Yanî dijminê te ye welakin tu wî hesêb dike ke eno sedîq muqerreb ew yekî nêzîk ji xwe. Fe ew tiştê nebaş bi ter însanê mu'min bê misilman bê paqij bê dernakeve. Yanî pîrekekî min nas dikir rehma Xwedê lê bê zarokê xwe elimandibûn terbiyet kiribûn ji biçûkanî ve ku xeberekî nexweş bi ware derketibana Ra'sen digo yala here devê xwe bişo. Digo te zimanê xwe lewitand. Bi vê xebera ne baş. Rehma Xwedê lê bê wefat kiriye welakin terbiyeta wê wilo çê wilo derket. Wilo paqij rabû. Fe ewel çî emin ez dibêjim ev meselê xebera û ev seqafeta henê ev ji nava malê tê. Dê û mal dê û bav û mal medrese ne. Terbiyeta. Yanî ew mala ku yanî sixêfa dikin û yanî wê zarokê wa çilo derkevin yanî wê gelkî paqij derkevin yanî wê zimanê wana yanî ew ê sixêfa bikin û zarokê wa wê tesbîha bidin meselen yanî. فدبê إذا كان رب البيت للدف طابلة فما شيمة الأولاد إلا الرقص وقتê bav dahulvan bê zarok wê bireqsin. ف ew zarok ji wê medresê dielimin ji dêwbava dielimin. Pêxember dibêje aleyhî selat weselam heta nehiya me kiriya inu em sixêfa bikine zeman ew dehr. Dibêje Pêxember aleyhî selat weselam la tesubbu dehra fe inne Allahe huwe dehr. Yanî meselen haşa bê laneta Xwedê li vî zemanî barê Ew filan tiştê vî zemanî yanî xeberê pîs dibêjin vî wextî û vî zemanî û vê vê va sala û va keda ji ber ku zeman û dehr û wext hemî di destê Xwedê Teala ye hemî ji Xwedê ye. Di hedîskê dî de pêxember ew di hedîsa qudsî de gotiye Xwedê Teala dibêje Ene dehru biyediyel leylu wen nehar eciduhu we ublîhî Ez şev û rojê çêdikim û ez dibim. Ve uzhibu bil mulûkî ve atî bihim. Hedîsa Sehîha Buxarî de hatiye. Fe hemû umûr di destê Xwedê Teala de ne. Di meqalîd umûr, meqalîdê umûr hemû di destê Xwedê Teala de ne. Wext û zemen, fe wextê ku tisxêfa dikê ke eno haşa tisxêfa dikê Xwedê Teala. Fe pêxember nehî kiriye aleyhî selat weselam eno ti sixêfa bikê dehr ew wext ew zemen. Pêxember dibêje aleyhî selat weselam sîbabul muslimî fusuqun we qîtaluhu kufrun. Ti sixêfa bikê xebera bidê ev fisq a. Fisq çi ye? Huwel xurucu an taatillahi azze we cel. Ew ti ji taata Xwedê Teala, ji menhecê Xwedê Teala ti derdikevê wextê ku ti xebera bikê. Û ji xwe wextê vê ce tu birayê xwe bikujê ew na dibe kufr wel'îyazû billah. Wextê ku tu xwîna yî helal bikê û tu wî na bikujê qîtalûhû kufr ew tu şerî yî bikê. Di wextê pêxember de aleyhî selat weselam dibêje carekê zilamek anîn xemr vexwarbû, meşrûb, sikran bûbû. Fe pêxember aleyhî selat weselam got wî na celd kin. Celd kirin, elmuhim lêxistin. Piştî ku meşî çû derbas derket, dibê yekî got, Exzahullah, ma ekser ma yu'ta bihi. Yanî Xwedê Teala lanetê lê biberê. Çiqasî hema wê meşrûbê vexwe wê ên wî celd kin û dîsa wê çê û dîsa wê vexwe û keda. Pêxember çi got eleyhîsselatu weselam? Got, La tu'ini şeytane ala exîke. Alîkariya şeytan ser birayê xwe neke. Şeytan dixwaze wilo wî bigihêne di wa mewasîla de. Şeytan dixwaze wilo wî zelîl bike, wî pîs bike. Fe ti jî alîkariya wî neke ser yanî alîkariya şeytan neke ser birayê xwe. Û Pêxember aleyhî selat weselam dibê carekê Ebû Zer Sehabî yê Pêxember aleyhî selat weselam û radiyallahu an sehabetî Resûlillah cemî'an dibêje got gote Bîlalê Hebeşî go go kurê pîreka reş yebne el mer'eti sewda ew el emeti sewda Pêxember aciz bû aleyhî selat weselam û gote Ebû Zer Ku eba ya Eba Zer, inneke mru'un fîke cahiliyye, e'eyyertehu bi ummîhî, te ta'n dayê de bi diya wî na, in inneke mru'un fîke cahiliyye. Ebû Zer çi kir? Piştî ku wilo pihsa Pêxember kir aleyhî selatu weselam. Dibê çiwe ketiye riya Ebû Bîlal de, Bîlal el-Hebeşî. Ser sukra xwe daniye erdê. Gotiye wellahî Ebû Zer narabî heta ku tu pê li vê sukrê nekî. Yanî min xwe ser te dît ino tu reş î û ez spî me. Heta tu pê li vê sikurê nekî ez narabim. Dibê Ebû dibê Seydna Bîlal uzrayî qebûl kiriye û xwe zer kiriye de û ew hedinandiye û hevdû maç kirine, hevdû samihandine. Fe çê nabê bi çi rengî tu zimanê xelkê bê, rengê xelkê bê, şiklê xelkê bê, Milet û û qewm û eşîr û malbata xelkê bê ti bikê ta'n ji wa re û ti xebera ji wa re bidê ser va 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 tiştê yanî dunyewî. Pêxember eleyhî selat weselam heta nehya me kiriye em sixêfa bikine şeytan. Şeytan edwê Xwedê ye û edwê beşeriyetê ye. Ve enne şeytane lekum eduwen fettexizûhu eduwa. Xwedê gotiye, Ve me'a zalike Pêxember aleyhî selatû weselam digot, La tesubbu şeytane çi? Ve te'ewwezû billahî min şerrîhî. Fe imma yenzegenneke mineşşeytanî nezgun feste'îz billah innehu huves-semî'ul elîm. Îstîazê bike xem nakê, emma zimanê xwe neewdêne heta tu sixêfa bikê çi? Şeytan. Û ji xeyrî şeytan meselê yanî ana carna meselen baran tê, hewa dirabê yanî ey tiştek ji ve zewahirê kewnî yanî fe îhtîmal e însan meselen sixêfa bikê. Wela meselen weke wê salê nîskê xwe kiribûne yanî dabûne hevdû û hewayê hat bir. Ew rabe sixêfa bikê hewayê, ew sixêfa bikê baranê, wele çima baran hat û çima filan tişt çêbû. Pêxember dibêje eleyhî selat weselam, dibê Er-rîhu min rewhillah, te'tî bir-rehmetî wel-ezab, fela tesubbuha welakin selullaha min xeyrîha we te'ewwezullaha min şerrîha. Sixêfa çênabe mero bikê baranê, ew hewayê, ew tiştekî ji va tişta. Ji ber ku heme cunûdê Xwedê Teala ne, wema ya'lemu cunûdu wema ya'lemu cunûda rabbike illa hu. Fe çê nabê wextê ku tu sixêfa dikê baranê wele hewayê keenno ew mesderê wê kî ye? Xwedê Teala ye. Fe çê nabê tu sixêfa bikê wana. Pêxember dibêje aleyhî selat weselam ew carekê dibê hazir bû dibê yekî hisa dîk kiriye gotiye laneta Xwedê li vî dîkî bê. Fe pêxember aleyhî selat weselam gotiye de go la tel'anhu fe innehu yed'u ila selah. Sibeha fecrê bang dê dibakê li mêjê. Dibakê xelkê xelkê şiyar dike ser li mêjê. Lanetê lê newêne û pêxember di hedîske dî de gotiye aleyhî selat weselam gotiye la tesubbu dîke fe innehu yed'u ila selat ew fe inne fe innehu yuqizu lissalah. Taban sixêf di tişt tiştî de çênabin û xaseten umûrin hene wek mesela yanî Xwedê Teala û Pêxember aleyhî selatû weselam hesêb kirine ji kebaira. Yanî meselen yek ji xwe ew mesela seb. El Zat El Îlahîye ew sixê xebera ji Xwedê re bidin ew ji Pêxemberî eleyhî selat we selam ev na teban kufr e û belkî înşallah em mijarekê taybet ser vê meselê em çêbikin ji ber ku me'el esef me'el esef me'el esef ez dibêjim em his dikin û em dibihîzin ino xelk haşa bi xwe bi Xwedê re dihekimênin, sixêfa dikine Xwedê Teala. Ew na qet'an ew na kufr, ew na nakeve di bin mesela sixêfa de. Welakin tiştin hene weke mesela yek sehabê Pêxember aleyhî selat we selam yek xebera bêje eshabê Pêxember. Çê nabê. Pêxember nehî kiriye gotiye la tesubbu eshabî fe inne ehadekum lew enfeqe misle cebelî Uhud zeheben ma beleğe muddehum wela nasîfehum. Dibê sixêfa xebera nekina eshabê min, hevalê min. Dibê ku yek ji wa bi qay çiyayê Uhudê zêr bike sedeqa nagihê yek yekî sehabî û nagihê nîvê yekî sehabî jî. Pêxember gotiye aleyhîsselatu weselam, Le'anallahu men sebbe eshabî. Laneta Xwedê li wan kesan barê, ew kesê ku xebera ji eshabê pêxember re aleyhîsselatu weselam din. Însanin hene çi dikin sixêfa dikine dê û bavê hevdû. Me'elesef ez dibêjim ew jî xortin hene yanî sixêf li cem wan e weke yanî keno pev şad bin. Yanî keno heneka pev re dikin. Xwe bi diya wî xwe dihekimêne, xwe bi xweha wî xwe dihekimêne, bi bavî wî xwe dihekimêne û dibê û pev re dikenin jî. Ber evna zanibin ku Pêxember gotiye aleyhî selat we selam ev ji ekber el kebair e. Gotiye inne min ekber el kebairî en yel'ane er-reculu walideyhî. Gotin ya Resûlallah go el el yanî çawa însan lanetê li dê û bavê xwe têne? Go yesubbu eba er-reculî feyesubbu ebahu we yesubbu ummehu feyesubbu ummeh. Tu sixêfa bikê dê û bavê xelkê, xelk jî wê sixêfa kine dê û bavê te. Eva kî ew sixêf, ew xeber ji dê û bavê xwe re anî? Te ji xwe re anî. Yanî te ji te ji dê û bavê xwe re anî. Min ekber el kebair en yel'ane er-reculu walideyh. Ji ber wilo em dibêjin mal medrese ye. Te zarokê xwe wextê ku te ser xebera te rakirine û sixêf li cem we tişkî adî ne wek hûn avê vexwin, yanî sibe Zaroka te ewa ku te elimandiye ser xebera, wê xebera bikê xelkê, xelk jî wê xebera bikine wî ne, dêwbavî ne, dibê lanet ji dêwbavî wî re tirba wana de jî. Çima nê? Ji ber ku wa ew terbiyet dayê de. Femal medrese ye. Hinek hene zarokê wa eweliya bi dest şexaliya dikê, yela ka bêje filankes Te yala bêje pû sixêfa bikî sixê wî wa dielimêne ser xebera û hinek hene eweliya zarokê wa bi dest şexaliyê dikê ka bê Allah ka bêje filan xebera xweş ji wa ji wa dielimênin femal medrese ye. Çi tiştê zaroka derkevê zanibe yanî bêhtirê wê dê û bav ew tişt kirine heta ku ji bi zaroka re derdikevê. Taban Pêxember aleyhî selatû weselam kiriye ji kebaira çi manê? Ji ber ku hingî qedrê dê û bava heye. Qedrê dê û bava, Weqeda rabbuke ella te'budu illa iyyah we bilwalideyni ihsana imma yeblugenne indekel kibera ehaduhuma ew kilahuma fe ihsana divê tu ihsanê bigihênê wan ne xebera û lanetê bigihênê wan e. Tu xebera bikê Misilman e, mu'min e, însan e, bi kêr nayê. Xwedê Teala gotiye, Sibabul mu'min, sebbul mu'minî we tearrud, sibabul muslimî fusuq we qitaluhu kufr. Û Xwedê Teala gotiye, ew pêxember dibêje aleyhî selat we selam, Kullul muslimî alel muslimî heram, demuhu we maluhu we irduhu. Ev hemû heram e ser te. Di xebera bêjê de wele di xwîna wî wele malê wî ne, ev hemû ser te heram e. Fe yanî ev ne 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 mutewafqe bi exlaqê însanê misilman re. Ew ê ku pêxember gotiye aleyhî selat we selam, Leysel mu'minu bit-ta'ani wela l-le'an wela l-fahişi wela l-bezî. Taban ev mesela hanê însan li îflasê diqulibêne ala fikra. Roja qiyametê tê însan mêj û rojî û zekat û îlaxirî welakin hatiye pêxember gotiye aleyhî selat we selam muflis e. Ji ber çi? Dibê darebe hâzâ we ekele hâzâ, ekele male hâzâ we şeteme hâzâ xeber ji vîr gotin her yekî hesenatê xwe didê we heta hesenatî tiştek namênin. Fe evna ji muflisa ye. Pêxember aleyhî selat we selam heta gotiye çê nabe tisxêfa bikê miriya jî. Pêxember dibêje aleyhî selat weselam la tesubul emwate fe innehum afdaw îla ma qeddemû. Ew gihan tiştê ku kirin gihanê de. Pêxember aleyhî selat weselam dibêje la tesubul emwate fe tu'zul ehyaa. Yanî tisxêfa bikê diyayekî ew miriyeyekî fe tu wî tê şênê. Fe îlaca vê mesela yanî sixêfa xebera çi ye? Heyata ji Xwedê hebe, ber Xwedê li bîra te bê. Em di heyva Remezanê de ne şehru teqwa. Kutibe aleykum siyam kema kutibe ale lezîne min qeblikum lealekum tetteqûn. Dûrî insanê ku zimanê wa lewitî bê xebera xwe dûrî wa ke. Heta ji te hurê bera zimanê te bi zikrê Xwedê meşgûl bê. Ew zimanê elimî zikrê Xwedê Teala nizanê yanî bilewtênê bi sixêfa û bi xebera. Dua û îstîanê ji Xwedê bike, dua ji xwe re bike ya Rabbî ev ez belaaha, ez ibtîla bûme, tu min jê xelas bikî. Allahumma ihdînî li ehsenil exlaq fe innehu la yehdî li ehsenîha illa ent. Ji xwe re dua bike. Ya dî jî zanibe çi Çiqasî guneh ser mesela ziman heye. Yê Seyîdna Muaz got, Ya Resûlullah, ma tiştê ku em dibêjin bi zimanê xwe, em guneh ser me tên nivîsandin? Got, Thekeletka ummuke ya Muaz, wa hel yukibbu nnase finnarî illa hasaidu elsinetihim? Ew dev devkî wa dixin agirê cehenemê de. Çi? Bi sebebê ku ew bi zimanê xwe şexilîne. Niza heger pirsin hatibin yek dibêje dibê dibê kabokêm têşihin ez nikarim dilmêjê de ez bitewênim. Tu karê rûniştî bikê ew wextê ku tu tu karê ser kursî jî bikê wextê şipê tu karibê rabê tê pok pêxember gotiye aleyh selat weselam sallî qaîmen fe in lem testatih fe calîsen Fetê rûniştî bike. Wextê ku tu rabûyî, tu karibê ser kursî di Fatihê de rabe û wekî dî rûne, rukûa xwe û sicûda xwe li ser kursî bibe înşallah. Yanî leyse alel merîdî heracun. Evna dua neqebîne her du secde, Allahumma erhamnî werzuqnî ila axirî. Yanî lazim bên kul sicûd wella bên secdên ula. Na çi neqebîna di secda de wê wê bêjê. Ew ew dua neqebîne secde de. Sualek dî ez dibêjim bes ev bûn tiştekî dî صلي الجامع قريب تمام اذا mesela terawiha behsê dike dibe filan camiyê ala kulli hal mişkile nîne tu li kîjan camiyê bikê heta dikarê li malê jî bikê Dikarê bi tenê bikê û dikarê bi cemaet bikê, hemû jî çêdibe, mêja terawîh bil esl sunnet e. Em ana wilo em gihan dawiya xeleka xwe ya îro. Hûn bimên di xweşiyê de. Xwedê Teala zimanê me û zimanê we paqij bike ji çi tiştê nebaş. Wesselamu aleykum werehmetullahî weberekatuh.